Ji Macid Seyîd Salih cêgirê parêzgarê Dihokê zêdetir dipirsim li ser vê mijarê. Hêjayê Macid tu gelek xêr hatiye Kurdistan bîşev. Te jî berê xwe da min gava min vîdeo li pêşkêş dikir. Destê te hewa xweş bin mandî nebin. Di nava 5 sala de hewa karê gelekê mezin nêt kirî bû Dihokê. Çend proje care care xast zêde ye. Ya me wergirtî mala we ava lê hîn bidene me jî hêşta em ê çaverê. Çend projeyê dî li sinorê parêzgeha Dihokê Nûke ber bi qonaxên dumahiyê ne. Belê zor spas Îman Xan ev demê te û stafê hewa û bînerê Kurdistan 24 baş û xweş bin înşallah. Hêvîdarên hemî sax û selamet bin. Te maşallah kurtiyeke wesa da hindek melumat min ez zanîn te dane min. Zor spas. Yedî Çi pê nevêtin yanî qonax bi qonax nexwestime vê qonaxa du mehê ke em behs bikin her wekî pisyara te jî li ser hindê bîtin. Komeka projeyê coracor dîsa li sinorê parêzgeha Duhokê li her şeş qeza dihêne encamdanê. Bo Duhok û Sêmêl bes bo vê qonaxa du mehê kê bihayê pitir 16 milyar dînara li van roja yanî proje hatîne îhalekirin. We li van roja dê destkar bin. Yani hin ciha destkar jî bûne berê binyatê dê bihate danin. Belê. Ew proje çi ne? Qeza Bendereş û bi taybetî ew ê Sêmêlê xelkê Sêmêlê gelek gazin dat. Belê. Û heqê we ye jî. Belê. Belê. Belê pisyaro te ez tê negeştim Îman Xan. Ew projeyê ku biryar e bi taybetî li Sêmêlê bihêne cêbecêkirin çi proje ne? Proje cûre cûr in. Ew proje ne yê ku dîv daxwaza xelkê Sêmêlê rêka layenê peywendîdar çi berêz serokiyeka kargêrî wekû qaymiqam dîsa rêveberê nahiya ku her dîsa bi rêka qaymiqamî we dîsa rêka xelkê bi xwe geheştîne me. Pitiriya wan cade û kolan û rêkê derve yanî sinorê bajarvaniyan e. Pitiriya wan babetê xweşkirina rêk û cade û kolanan e. Dîsa dû de têtin babetê me giringî pê dayî av. Ew cihê ku arîşa avê lê ew gerekê nû ew cihê ku her senterê nahiyê bît an yê qezayê bîtin arîşa avê lê bîtin me ya xwe lê kiriye xwedan an jî terkîza me li ser nê bûye. Dîsa kertê yê Kehrebê, cihê ku arîşa kehrebê lê hey, vêca çi nebûna hêlê kehrebê bîtin an jî hêsêxistina hêza jêrxana jêrxana ya kertê kehrebê bîtin. Sê dîsa biwarê weriş û lawan nehatiye ji bîr kirin çendîn gorepanê an jî yarîgeh sinorê qeza Sêmêlê li Domîs, li Merîna, li dîsa li cihê dîtirê yanî sinorê qeza Sêmêlê ew li dîf daxwaza wan kirî li Xankê li cihê dî hemî ciha. Dîsa kertê perwerdê nehatiye ji bîr kirin. Belê. Belê. Hêjayê Macid çend du heftiya berê bû ku parêzgarê Duhokê gotî pare wergirtiye, razamendî wergirtiye ji serokwezîran bo cêbecêkirina gelek projeyan. Li sinorê parêzgeha Duhokê ji nav wan projeyên yên navenda Duhokê ne, bo nimûne Kornîşê Sedda Duhokê. Meseleya dî hebû ev hemî salê ev kêşe çêdibîtin demsala zivistanê de ew rîbarê henê radibîtin yê hişker û hewa bo wî çi kir? Îma xan carê ev projeyê nûke yani ku dibêjin yê pitir xelkê rast ew projeyê bi xelkê ve girêdane bes mabeyna dibêjin kornîşê sedda Duhokê û çêkirina cade û kolana û çareserkirina ava vexwarinê û kehrebê û dîsa arîşê dikuş encamê lafawê çêbûn ew hewa amaje pêkirî ziyan gihevştiye qutabxana û gihiştiye cade û kolana carê foksa me wekû îdare, wekû layenê diyet peywendîdar li nav bajarê Duhokê an jî sodûrê qeza Duhokê li ser hindê bûye. Çi pê nevêtin her wekî te amaje pê kiriye razîbûn hatiye bû çêkirina ya wî kornîşî bes hêşta em dest bi kar nebûne. Dubare dike me carê foksa me li ser wan xizmetguzariyane ew ê dikuşt nêzîk hawelatiya ve digirêdayî. Du sebaret rîbarê hişkerû karê paqijkirin û berfirhekirinê têde têde kirinê wekû qonaxa êkê Qonaxa duê ew e ku bi kompaniyekê bihête rewanekirin û parê pêdivî bihatiye terxankirin ku. Rengekê ku bêjin yê ciwan û rêkûpêk û şaristanî ew rîbar bihête çêkirin û xelkê Dihukê şûyê nexweşê şiwan astengê ku hatina baranê dike eger ê çendê lafaw çêdibin şûyê şiwan şiwan girifta xilas bikin. Ev dîsa demsala zivistanê ser de hat. Dê vê ragihin vê kêşê çareser kin pêşî dîsa Av ser malê xelkî da biçît yan ew xaniyê derûber hemî hatine çolkirin. Qonaxa qonaxa nû ke belê qonaxa nû ke kariyê tê de dekirinê bû paqijkirin û berfirhekirinê de ew arîşe dubare nebîteve. Çi pê nevêtin evê wext bû divêtin. Ewa min gotî ku heke bihête îhale kirin bû kompanyayekê û kompanî karê xwe tê de biket evê ekîd wext bû divêtin. Bes bû vê merhelê carêş Ji budca kargeriya parêzgeha Duhokê, berêz parêzgarê Duhokê budcek terxan kiriye bo bajêrvanî û we dîsa qaymiqamiya qeza Duhokê, paqijkirin û berfirhekirina ew cihêt ku bine egerê lehiyê an jî çêbûna lehiyê ew cih dihêne paqijkirin û çêkirin, ez ê tu wê bibarê de wekû qonaxa yekê eger ev e bihête encam û ekî dihête encamdan dê ew girift ta radeyekê çareser bît. Baş e. Ji bilî vê yekê bo ew rên ku hêşta axin, hêşta nehatîne qêrkirin di nav senterê parêzgeha Dihukê û heta Bêsirê. Hewa çi plan bi wana heye? Plan razîbûn ya hey van roja bihayê nêzîkî 8 milyar dînara cade û kolan û vêca ne bi tenê bû senterê qezayê bû sinorê dîsa qeza Dihukê her du nahiya ve Zawîte û Mangêşkê jî Pitir şi wala nêzîkî 9 milyar dînara ye razîbûn ya hatî qonaxa tenderînkê hatiye encamdan hatîne rewankirin bo belêndera li van rojê de dest bi kar bin. Hemî ew proje jî projeyê ew in ew ê min amaje pê kirî ku bi jiyana hawlatiyan ve girêdane nexasime cade û kolanê nav bajarê Dihukê û li cihê dîtirê min amaje pê kirî. Belê. Hêjayê Macid xelkê Dihukê gelek cara gazinda dikin, bêjin Zaxû sê sala bûye îdareya serbexwe pêşî Dihukê rakir. Nûke geştiyar zêdetir çine Zaxû bi şevê têne li Dihukê dinivin. Hewa bû rakêşana serinca geştiyaran bi Dihukê bi taybetî Dihukê çiyayê Zawayê hey, ew ciwaniya kêliya Şedayê hey, seda Dihukê ya hey, Zawîte û pê de here dinyayeka cihê geştiyariyê hey. Hewa çi kiriye dê çi ken heta ku serinca geştiyaran bi taybetî geştiyarên ku parey sarf diken bû Dihukê rakêşin. Em destxweşiyê li Îdara Serbexwe ya Zaxo dikin. Her bi hosteka axa Kurdistanê pêş bikevîtin û bihête avadankirin û we bîte cihê dilxweşiya hawlatiyan, çi pê nevêtin cihê şanazî û ku bêjin serbilindiye bû me hemiya. Bo Dihukê jî manê te jî amaje pê kir. Kornîşê seda Dihukê heke çêbît. We dîsa li Çiyayê Zawa jî hinde cihêt balkêş hatine çêkirin. Heskem şehdegê bû hindê jî bidey Îman Xan. Dîsa bû Sersinkê otêleka ewa berî dibêjinê teqrîben qonaxa du mehê gelek rêkûpêk hatiye çêkirin. Dîsa li Amêdiyê hindek hotêl û motêlê dîsa hatine çêkirin kertê taybet. Li nav bajarê Dihukê dîsa heke ew rûbarê me amaje pê kirî rûbarê hişker û heke çêbîtin Planê daye an jî tasmîmê daye ku rexê tu jî dîsa bibine kornîş. Parkê ev ê mezin ev ê berî çend meha hîn jî amade bûne berê serokê hikûmetê berê binyatî bû danê. Her du park çê aloka ku 600 doneme û yê dî jî ev ê sînaê an jî yê pîşesaziyê ku 50 doneme. Ev e hemî heke çê bin ez bawer dikim dê rûyê Dihukê gelek hête guhartin we dê dîsa Dihuk çenda ciwan e dê ciwantir lê ketin. Bi wê hêviyê hêjayê Macid Seyîd Saleh cêgirê parêzgarê Dihukê tu her hebî, her bi xweşî hewa bibînîn. Gelek spas.